ئەڤە خۆلەکە فێرکردنا خۆدان پێدڤیên تایبەت e ku çawa li ser kursiya xwe hatnûçûnê bikin û çawa ji kursiyê dakevin û berova jî vê çendê çawa li ser erdî siwarî kursiyê bin. Zorbey ev kesên beşdarî evê xolêbûn qurbaniyên şerê Daişin yan qurbaniyên kiryarên tîrorî ne li Mosilê. Bi goreyî gotina rahênerê vê xolê ku zorbeya beşdarboyan bi rengekê zanistî fêrî hajotina kursiyê nebûyne. لوما giring e ev xole di berdewam bin. حقيقة احنا اليوم مجموعين تدريبية الأشخاص ذوي الإعاقة. ام ایرو کمبوینه جبو فێرکردنا کەسێن خودان پێدڤیên تایبەت لەسەر هاژوتنا کورسیا گەڕوک bi şێوەیەکی زانستی. بڕاستی زۆر بێوان کەسان bi şێوەیەکی زانستی کورسیا xwe nikarin bixajon. Gelek ji wan kêşe di jiyana wan yan rojane de heye. Her wiha ew pêdivî birahênana heye da ku jiyana xwe bê asteng biborînin wekû ewan xwedan pêdiviyên taybet ew ên li welatên pêşkevtî jiyana xwe dikin. والله استفادت منه كيفية قيادة الكرسي المتحرك. من gelek mifa ji vê xolê wergirt ku çawa ez kursiya xwe bi tinê bikarim bi ajom û çawa li evraziya serkeve. Niha zorbeyên ew kesên di şerî da bûyne xwedan pêdiviyên taybet şarezayînîne li ser hajotina kursîka gerok. Nebtinê kêşa xwedan pêdiviyên taybet hajotina kursiyê ye wekû ew dene diyarkirin ku cadên taybet ewan nînin. Her wesa cihên rawestandinê û derbasbûn ji cadê. Lewma ew dibêjin ev e mezintirîn fakter e ku xwedan pêdiviyên taybet dernekevin. يعني تخص الشخص المعاق مثل الطرقات ممرات. Li fermangehên hikûmetê cadewriyên taybet bi xwedan pêdiviyên taybet nehatiye çêkirin. Divê her wiha li ser cadan cihê taybet hebin wekû çawa şofêrên otomobîla cihê taybet hene. Bû yekem care xoleka wesa bo xwedan pêdiviyên taybet dihête vekirin ku hajotina kursiya gerok û li ser binemayekê zanistî. Bêguman dê xizmeta wan gelek ketin û li ayîndekê nêzik ew pêdivî çi kesa nabin harîkariya wan bikin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.